Xelîl Xeyalî yek ji rewşenbîrê Kurd ku di sala 1876 an de li Motkana qezayê Bedlîsê hatiye dinê. Şagirtê Bedîulzeman Seîdê Nûrsî an jî Seîdê Kurdî ye ku ji biçûkahiya wî de li ser wî bandor kiribû. Perwerdehiya xwe ya ewilîn li Amedê kiriye. Paşê li Stenbolê zanîngeh xwendiye. Di damezrandina komeleyên Kurd Teavûn û Teraqî û Kurd Neşrê Mearif û Kurd Hêvî Cemiyetî de cî girtiye. Li ser zimanê kurdî xebatên hêja kiriye. Ji bo standardkirina zimanê kurdî xebitiye, li ser vê pirtûkek alfabe û rêzimanê nivîsiye. Di kovarên wekî Rojî Kurd, Yekbûn û Jînê de nivîsiye. Ji bo perwerdekirina zarokên kurdan bi zimanê kurdî di sala 1910an de li Çemberlîtaşê yekemîn dibistana kurdî ku bi navê Kurd Nimûne Îptidayîsî Meşrûtiyet hatiye avakirin. Xelîl Xeyalî rolek mezin leyîstiye. Xelîl Xeyalî ji lehçeyên zimanê kurdî, kurmancî û dimilkî wekê din zimanê farisî, erebî, fransî û tirkî jî baş zanibiye. Xelîl Xeyalî li dû xwe gelek berhemên bêhempa hiştiye û di sala 1926an de çûye ser dilovaniya xwe.